شارەزەیەکی ژینگە و گەشتوگوزارê lê kargiriya baxçê giyanewerayê Sandig û Savarî li Emerîka behs li jîngeha Kurdistanê diket betaybet li parêzgeha Duhokê ji rûyê kertê geştyarî û pêşvebirina jîngeha Kurdistanê. Weke ew amajî pê diketin ku giringiyeka bûyî rengî devî biyavî da nehatiye dan û pêdiviye li parêzgeha Duhokê geştûguzar û lêxwe zêdetir bigêrît de ku serinca geştyarên cîhanê bi xwe kêşîtin. Duhok bajêrekî ciwan e û pêdiviya jîngeha wê bête parastin ji bo ku cihên geştyarî bibin dergehekê dî بۆ دەستبینانا داهاتێکی باشتر و سروشتê ciwanê Duhokê jî bikevîte pêşçavên her kesekê. Şarazayên buwarê ajalê û jîngeyê diyar dikin ku piştî hikûmeta herêmê serkeftin neyînayê de buwarê firotina neftê bi şêweyê serbexwe êdî neçar dibin giringiyê bi kertê geştûguzarî û jîngehê bidin. حتى بيقول بيمشي باش نشتي وصل بوجينجا وكرسانه يعني خلقي ما يشتغلون زين كتوريزم سروشتي تشي يعني اف بصدها جوريد الرياضي بصدها جوريد يعني يد ورزشي ويد خوب برنامج باروشوتا ويد مثلا سرب خليس كنا سرب فري وسيور بنو موتور سيكل وافونات هين حتى بيقول انه لكن هم يبدا جداركو سرنج خلقي راكي جدار بولاتي ببينن پارێزgeha Duhokê jiwan parêzgehên gelêciyên geştyarî hên lê şarazayên buharê jîngehê dibêjin pêdiviyekî her tê geştyarî û çawaniya pêşvebirina jîngeha Kurdistanê bebîte dergehek bû turîzmê da ku aboreka bêst li Herêma Kurdistanê peyda bîtin û bibîte rêxuşkerek ji bo parastina jîngehê de hemî buharekî da. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.